Belê, wekî diyar piştî belavbûna vîdeoyekî li torek komelayetî de, me bi ferz zanî wek Rêveberiya Çavdêrî û Geşepêdana Civakî seredana vê xêzanê bikin, ji nêzîk ve haydar bin ji wê rewşa wan û ke ew tê de. Wekî bo me hatiye gotin û wekî me bi çav jî dîtî ku ev xêzane yanî kes nîne çavê xwe bide tê, çi dahat jî nîne, her çende ji laya cesteyî û evêdî jî em bênî kesekî pekkeftî ye. Lewra em merema me a serekî li vê re bo hindê bî ku em bizanîn rewşa wê û îşala em dê peywendîdar bîn gel rêveberiya me ya çavdêrî ya civakî ya Duhokê ku bişên arîşa evî kes çareser bikin.